Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, ez ram, kerem û oxira Xwedê û silametiyê we re dixwazim. Şikir ji Xwedê ku dîsa mecal da me ku em bi hev re li ser gotinên jîna heta hatê bibên. Cara din me bona programên din de yanî me li ser Padşatiya Xwedê gotiye, peyvîne em, wisa jî heta xilazî ev para programan wê bibe li ser Padşatiya Xwedê. Em hatin sekinî li ser parçekî biçûk me li ser Îsa Mesîh nihêrî lê niha em ê li ser kerema Xwedê binêrin. Lê kerema Xwedê jî gelek mezin e, gelek pir e, zêde ye. Ji bo wê yekê em ê par par binêrin. Hemû tiştî nikarin bi hev re binêrin. Kerema Xwedê gelek aliyan da, gelek pirsan da pêş da tê. Mesele gava em dibêjin arşê ezmên yanî erd, ezman, bar û her çi ku li nava wan de hene Xwedê afirandiye ev hemû kerem e. Lê kerem sirya xwe da dayîna Xwedê yanî ev tiştên standî sirya xwe da belayî ser çend paran dibin. Mesele em dibêjin çaxê me got ev hemû ji kerema Xwedê ye. Tav, hîv, stêrk, erd, av hemû tişt dar û gul û tiştên mayîn. Lê ev tişt ne bona heta hatê ne. Dîsa ji kerema Xwedê ne lê ne bona heta hatê ne. Usa jî çimkî pirsa me li ser meriv e, em li ser merivên xûn û goşt yanî û ruhber xeber didin yên ku li vê dinê ne û ji vê dinê çûne. Em bijin ser koka meriva em dinêrin, ser para merivayê dinêrin. Ji bo wê yekê em ê dîsa her kereman bona merivan binêrin. Demek usa jî keremên Xwedê hene ku xeyset û karebûnên merivan va girêdayne. Mesele Yek dengbêj e, yê din rind şikil dikişîne, yê din karekî din dike, hosta ye. Ev kerem jî ji Xwedê ne. Lê dîsa di wekîl me ne keremên heta hatayê ne. Hemî kitêbê de heye nivîsar, lê çimkî hûn van tişta rind zanin, hûn bi çav xwe dibînin, ji bo wê yekê ez ji kitêbê naxwînim ku îzbat dike nivîsar heye ku ev kerem dayîna Xwedê ne. Lê usa jî kerem hene ji aliyê Xwedê de dayîn bona xizmetkarê wî ne. Dîsa bona wadekê ne yanî wextekê ne li ser dinyayê ne. Lê ewna nawekilin bona heta hatê. Mesele Xwedê yanî pêşkêşa qençkirinê. Meriv heye pêşkêşa qençkirinê wî re heye dua dike, gazî Xwedê dike nexweş qenç dibin. Yan yek pêşkêşa zanebûnê heye, yê din pêşkêşeke din heye, ya pêxembertiyê heye, yek tiştekî din e. Lê ev jî ne bona heta hatê ne. Çimkî li ezmên de Li cem Xwedê Padşatiya Xwedê de ya ezmên nexweş nînin ti kes ne nexweş e ku li wir pêşkêşa qençkirinê hebe û Xwedê wan pêşkêşan bide evdan. Ev bona ser din ne lê keremên ruhanî ne. Wisa keremê gelek cure cure hene em li ser wan êdî giran nabin nasekinin lê tenê em Dixwazin li ser kerema. Xwedê ye ku rizgariyê ve girêdaye yanî rizgariya ji gune, ji mirinê û jîna heta heta hatê ve. Demek em ê bêne li ser vê yekê. Demek berî pêşda êdî hûn zanin kê ye xwedanê kerema keremê ew xaxa Xwedê ye gelek ciyan nivîsar e ku Xwedê kerem kir bona her miletan rê vekir ku meriv Xwedê xwe nas kin. Mesele bona jîna heta hatê. Mesele karê şande 17 sî da nivîsar e ez we re bixwînim. Li vir hatê gotinê niha Xwedê wextên nezantiyê nade ber hesaban. Demek paşê em ê şirove kin, hev re binêrin. Lê her deran temî li hemû merivan dike ku ji gunekirinê vegerin. Demek ev kerema Xwedê ye. Xwedê dikaribû wext neda me. Baxşandin çê nekira. Lê çi dibêje? Li her deran Xwedê hemû şaşî gunehê nezantiyê dide alîkî nade ber hesaban. Yanî ji merivan naxwaze ku ber cavdariyê bisekinin. Lê her deran temî li her merivan dike. Her miletan de ku vegerine ber bi Xwedê ji gunekirinê vegerin. Hemî em ê li ser vê yekê bisekin demek ev mecal dîsa kerema Xwedê ye û bona jîna heta hatê ye ku em bêne baxşandinê be nekevin ber dîwanê. Dîsa jî Romiya du di çara de ev fikir nivîsar e, du di Pedrûsê nehan de nivîsar e, gelek can nivîsar e ku Xwedê keremê dike û dixwaze meriv wê keremê hildin. Awa gotî qebûl kin. Yan na Xwedê zorê kerema xwe stkora tu kesî van napêçe. Xwedê dixwaze ew bêje em jî hildin. Gotin ji Xwedê da, hildan ji me da. Lê ez pêş de dixwazim herim ku ev Xwedanê keremê belê Xwedê ye, îzbat e, esasî ye. Lê Ez dixwazim binêrim bona jîna heta hatê çi pirsan da kerema Xwedê pêş da tê. Belê em zanin ku belê diwekile lê em yekî lê binêrin ku dîsa dûmakin. Gelek parçe gelek gotin hene ku em Gerekê dîsa biwekilin yanî me têmayên pêş de gotî de gotiye lê ku hev va bê girêdanê em belkî yekî nû dibê nizanbe berê çi hatiye gotinê bizanbe xeberdana me gotina me çi va girêdaye. Demek em zanin ku Adem guneh kir, bû elê gunehkirinê, usa jî bû elê mirinê. Û dîwan hate ser wî. Çimkî Xwedê nikaribû nerastî bikira. Ku em dibêjin Xwedê herî zor e. Lê usa usa tê gotinê ku femdarî be em dibêjin Xwedayê me rast e herî zor e lê ne ku dikare yanî şaşê jî bike. Xwedê wî alî de em dikarin bêjin nikare tiştekî bike, nikare nerastiyê bike, nikare şaşiyê bike. Ji bo wê yekê Xwedê nikaribû ber gunê Adem çavê xwe bigirta yanî nedîtiye. Nikaribû xaxa xwe bixapanda. Xwedê gotibû êdî sînor hebû, çawa min got ew wek qanûnekê bû, li kîjan de temîk hebû ji wê darê nexwin. Adem temiya Xwedê teriband yanî hêç kir. Ji bo wê yekê dîwan hate ser. Wî hukm guhast. Hukmê Xwedê berda gudariya mar kir yê ku peymaneke nû yan gotinek pê rêberîke nû dida wî. Ji bo wê yekê ewî hukmê Xwedê guhast. Dîwan hate ser. Lê. Rê Adem da meriv bûne gunehkar yanî elê gunehkirinê, elê mirinê, elê nexweşiyê, bêkêfiyê. Ji bo wê yekê Xwedan hema serê serî de ne ku paşê fikirî û got bona rehma xwe. Lê tiştek hate gotinê, gote kulf mar, gote mar got Lawê kulfet wê serê te bi pelê xe. Lê tê jî tê jî pehniya wî bigezî. Xwedê Xwedan Xwedê ev bona Îsa Mesî got. Çimkî em zanin lawê kulfet yê ku bê bav hate dinyayê tenê Îsa Mesî bû. Ji kerema Xwedê hate dinyayê. Ev hatina Îsa ye bi kiriyamet Ev kerema Xwedê bû. Yanî bi tiştekî gelek mezin, ecêbet dibêjin lê bi zimanê me hê zêde dibin kiryamet. Kiryameta Xwedê bû lê ji kerema Xwedê bû. Demek Xwedê hingê got ku ji kulfetê wê lawek bibe, bêy mêr. Demek ew law Wê rizgariyê bîne, yanî ew şeytanê ku meriv xapand, ça bêjî hukum hili dizî ji Adem, Xwedê wê yekî bişîne ku wî hukumî vegerine evdan, merivan. Û Em dikarin bêjin hela hê serê sêyî de roja gunehkirinê de îdî bona kerema Xwedê hate gotinê ku Xwedê wê rizgariyê bîne. Padşatiyê wê merivan rê bide merivan dîsa vegerine bin hukmê wî, bin padşatiya wî. Heskî Xwedê padşa ye li ser gunehkaran jî. Lê çaxê meriv xay gune ye ew nikare rewşa Xwedê de heta hatê bimîne ne jî dikare padşatiya Xwedê de bimîne. Bû wextek demekî kin wextek ku meriv dikare hilbijartina xwe nîşan bike vegere ber bi Xwedê ku Xwedê re bijî heta hatê yan na. Xwedê dem da meriv ev kerema Xwedê bû. Xwedê dikaribû cî cî de bikuşta mesele û meriv negihîşta wê rehmê. Lê Xwedê sebir kir ji hezkirina xwe. Demek em dinêrin belê Romiya 5 Serê pêncan rêza 15 de ez ê bixwînim hela hê. Serê pêncan rêza 15 paşê çend rêzên din ez ê we re bixwînim. Ya 15 de aha dibêje Lê pêşkêşa Xwedê ne mîna neheqiya Adem e. Çimkî heger bi neheqiya merivekî gelek mirin, Yanî gelek meriv mirin. Hê çiqas zêde bi kerema merivekî ya Îsa Mesîh. Kerem û dayîna Xwedê ser gelekan de zêde bû. Rêza heftan de vê yekê dibêje dibêje çimkî heger bi neheqiya merivekî û riyê wî de yanî yê Adem de mirin Mirinê hukum kir, çiqas zêde ewên ku kerema Xwedêyê mezin û rasthesabûnê pêşkêş distînin, wê jiyîna bi saya wê jiyînê bistînin bi saya yekî, yanî bi saya Îsa Mesîh nava padşatiya Xwedê de padşatiyê bikin. Demek em dinêrin ku Xwedê du tişt hazir kir. Yanî afûbûn û padşatîkirin. Mesele carê din me gotiye ku Xwedê dikaribû tenê afû bikira. Lê bigota mesele tiştî hêsîr bijîn. Neşanda lê tiştê wisa nîne. Xwedê him afû dike him jî dibe nava rewş rûmeta xwe. Azad dike ku bibe nava rûmeta xwe, padşatiya xwe. Rêzên 20 21 de jî aha nivîsare. Divê. Bona qanûnê divê lê qanûn kete nav navê nava heta ku rizgarî bihata heta ku wextê dema afûkirinê bihata divê qanûn kete navê ku neheqî zêde be lê li ku gune zêde be li wir divê kerem jî hê zêde bû. Ku çawa gune bi mirinê hukum kir usa jî Bi rast hesabûnê kerema Xwedê wê hukum bike. Wê me bibe ber bi jîna heta hatê saya Xwedanê me Îsa Mesîh. Demek gudarên delal me bihîst ku belê Xwedê kerem kir. Lê li vir dibêje çiqas neheqî zêde bû kerema Xwedê hê zêde bû. Ne ku Xwedê dixwazin em neheqiyan zêde kin. Fikir ev e çiqas bi qanûnê, bi alîkariya qanûnê çiqas em bi qanûnê binêrin haqas em ê hê kûr fehm bikin ew gune çi bû, çiqas zirar bû, çiqas xirab bû, çiqas nerast bû. Çiqas em ça dibê zirar, qeziya guneh fehm bikin, haqas em ê kerema Xwedê fehm bikin. Mîna vê yekê vê wek mînek çawa yek bikeve koreke 5 metrê mesele yek bê wî alî wî bike wî ji wir derxe ew ê fehm bike bêje rastî Ewî min re qencî kir. Û fehm dike ew çiqas kûr bû. Lê çaxê mesele bikeve koreke deh metrê li vir alîkariya wî mervî kirina wî mervî hê zêde tê kifşê. Lê heger bikeve koreke hê xirab çiqas ew kor xirab be çiqas kûr e çiqas zehmet e haqas kerema kirî yanî alîkariya kirî hê zêde ye. Ji bo wê yekê dibê çiqas gune zêde bû, haqas kerema Xwedê hê mezin bû. Çiqas zehmetî zêde bû, haqas alîkarî hê mezin bû. Ji bo wê yekê dibêje ku awa ye. Na em ê herin binêrin kerema Xwedê bona jîna heta hatê çi pirsan da pêş da tê. Mesele em dinêrin Mizgînî ji kerema Xwedê ye. Mizgîniya Xwedê ye bi zargotî ya ku zarê Îsa derket bi resûlên wî pêxemberî dema nû bela bû. Yanî mizgîndaran, resûlan yanî şandiyan, wisa ji dersdaran bela bû. Ew ji kerema Xwedê ye. Heger Xwedê ew mizgînî neda me, me yê nikaribû bizanbûya Xwedê çi dixwaze bike. Xwedê me pê dihesine, bi mizgîniyê pê dihesine. Karê şandiyan rêza serê bîstî rêza 24an de tiştekî aha nivîsare bona mizgîniya Xwedê. Xwedê, ev mizgînî ya Xwedê ye. Serê bîstî rêza 24an de nivîsare lê ez divê jî naxa layiqî tu tiştî nagirim. Tenê dikarim dikim ku bigihîjime meremê xwe Û wê xizmeta ku min ji Xudan Îsa standiye, bînime serî, mizgîniya kerema Xwedê bi merîfetî da nasîn bikim. Demek Pawlos cabdariyê li ber cimatê dide û nava wê cabdariyê de vê dibêje, Ez dicetînim ku gudariya Xwedê bikim. Ku xizmetiya Xwedê bînim serî bê qusûr û ew xizmetî çi bû, bona çi bû, divê li nava mizgîniya kerema Xwedê ye, Xwedê daye. Demek ev mizgînî yanî mizgîniya ji kerema Xwedê. Belê. Mizgîna ji kerema Xwedê demek li vir aşkere dibe ku ew mizgînî ne kitêbek e. Niha bûye kitêb hingê bi zar digotin lê hate nivîsarê ew mizgînî ne em bêjin karekî sist bû. Karekî biçûk bû. Lê ew ji kerema Xwedê bû, bê himber bû, bê qîmet û bê biha bû. Bihayê wê gelek bilind e ku meriv nikare wê bide. Yan jî gaziya Xwedê. Hemî em zanin Xwedê bi mizgîniya xwe gazî me dike. Gazî merivan dike. Ev mizgînî dayîna Xwedê ye lê gaziya Xwedê bi vê mizgîniyê Galatî yek panzdan da tê gotinê. Mesele ez we re bixwînim Galatî yek 15 li vir çi dibêje? Lê çaxê Xwedê xwest wî ez hilbijartim, çaxê hê ez zikê diya xwe de bûm û bi kerema xwe ez kifş kirim ku kurê wî cimatê ve bidime naskirinê. Demek Xwedê çi kir? Ev kerem jî kir. Belê her ne her kes e ku Xwedê ji zikmakê de wan hilbijêre. Ev qerara Xwedê ye. Xwedê xulaman hildibijêre ji zikmakê de. Demek Pawlos ji wan yek bû. Yan mesele Yuhennayê nixamdar. Pawlos ji wan yek bû ku ji zikmakê de bona mizgîniyê Xwedê gazî wî kir. Demek gudanên delal ji kerema Xwedê bû mizgînî, isa ji gaziya mizgîniyê ku Xwedê bi wê gazî me kir. Na ez ê bi vê yekê gotina xwe ser hev da bînim. Lê em ê programa din da dîsa ji kerema Xwedê çi xêr xeznê ruhanî û bona jîna heta hatê heye em ê dîsa bi hev re ser wê yekê binêrin. Bi rama Xwedê mezin careke din dîsa em ê Ez ê li ser ekranê we bim. Xwedê dua dirozgê xwe we bike, malbeta we bike, bira dua dirozgê Xwedê her tim tevî we be. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe, hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetiyê bikin, çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.